Çimkî min dawet bikin wê ez jî werim we re hazir bim li vê mîhrecanê. Ez pir kêfxweş bîme. Ronayî çûyê yanê bi hezaran ronayî çêbîne. Di şexsê we giştika de yanê ez ronayî dibînim. Ez pir kêfxweş bîm. Rast e yanê ronayî çûyê mirov ez di şexsê we giştika de ronayî dibînim. Ez ji we her yekî dinêrim hûn û pêş çavê min hûn giştika ronayî ne. Yanê tu tiştî bawer bikin. Bi rêka çanda xwe û perwerde jî ez serkeftinê dixwazim. Ez dixwazim wî her kesek bi dilê ronayî û bi rihê ronayî wî çanda xwe pêş daxîne, wî çandê xwe ser xîne û serkeftina me înşallah. Ez serkeftinê ji we dixwazim. Û bi taybet di Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de ku her kes nas dike bê çi qasî gelî vê herêmê bi filiklor û çanda xwe zengîn û dagirtiye. Kurd, Ereb, Siryan, Turkman, Aşûr, Ermen û Çerkes. Her netewek filiklorê xwe û kultura xwe parastiye. Di heyama berî Şoreşa Rojava de her kes dizane bê çi qasî bikaranîna çand û wêje û huner û folklor û kultura gelê Kurd qedexe bû. Qet rejîma Sûriyê nedihişt ku ku ev gel bikaranîna folklor û kulturê xwe bike. Lê îro bi saya şehîdên me û rêvebiriya me ev bû 10 sal, Li gel hemû pêkhatiyên deverê em bi rehetî û serbestî çalakiyên xwe li dar dixin. Rastî jî cihê kêfxweşiyê ku îro em li vê derê kom bûne, ji xwe ji 2019 ve me mîhricana govendê çê nekiribû, ew jî ji ber astengî û gef û gefê ku li ser Rojava dihatin kirin, em îro li vir kom bûne, ji bo ku em bêjin em hene, em bi çanda xwe hene, em bi nasnama xwe hene, em bi dîroka xwe hene, em çîrokê xwe hene, li vê derê em îsbat dikin ku îro em dikarin xwe biparêzin. Armanca me ji vê mîhricanê ew e ku em folklorê Kurdî, hemî folklorê kê ciyê xwe, hemî netewê kê ciyê xwe di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de digirin, em xwe zindî dikin, em hene, em ê xwe pêş bînin jî, em ê xwe biparêzin jî. Mîhricana me ew ê bibe wesîleya azadiya Kurdistanê, rizgariya herêma Efrînê û Serêkaniyê. Û taybet ji tiştê herî bakur bo min di nav PKK de jî hevaltî ye. Yanî demê ez wisa hevala dibînim ji bo hevalê xwe fedayî her tiştî dikarin ji bo hevalê xwe bikin. Ez dixwazim ji taybet ji bangewazî bikim ji bo hemû jinên Kurd. Yanî werin berî xwe bidin çiya. Di çiya de dikarin wisa azad jiyan bikin. Demê însanek di çiya de be pir hîstek cuda lê dibe û pir azad jiyan dike. Demê ez destpêk ez hatim çiya wisa di çiya de tu hîs dikî ku çawa tu difirî. Demê çiya de destpêkê min dît wisa min hîs kir ku ez çawa ez difirim. Ez pir azad bûm. Bêhnê min vebû. Wisa werin her jinek berê xwe bide çiya, di çiya de azadiya xwe bigere.